Binerin heja, hûn bi xêr û xweşî hatin malpera fîlozofyayê, sersera serçava. Di vê videoyê de em ê bi ji we re behsa Jean-Jacques Rousseau bikin ku ew bi xwe rawanwerekî Fransî û nivîskar bûye. Di derketina şoreşa Fransî de meriv dikare bibêje ku bandora romanên Rûsoyî gelekî mezin e. Piştî ku tê dinyayê diya wî diçe ber heqiya Xwedê. Bavê wî dest jê berdide û koçê bajarekî din dike. Li ser vê yekê Rousseau persenda perwerdehiyekê baş nabîne. Rousseau di gelek karên cûr bi cûr de dixebite lê mixabin di tû karî de bi ser nakeve. Heta demekê di malekî de karê namaliyê an jî em bêjin karê qerwaşiyê jî dike. Gelekî rêwîtiyê kiriye. Dest ji protestaniyê berdaye û bûye katolîk. Di vê navberê de dest bi nivîsê kiriye. Romanên wî di vê demê de bi baldarê hatine xwendin û şopandin. Xebata wî ya bi navê gotinên li ser zanist û huneran hêjayî xelatê hatiye dîtin. Rewşenbîrên wê demê giringiyekî mezin dane romanên wê. Demekê bi ansiklopedîzanan re xebitiye. Lê piştî demekê dest ji wan jî berdaye. Romana wî a herî balkêş ew e ku baweriya xwe bi başiya xwezaya mirovî dihîne û dibêje ku mirov ji ber xwezeya xwe baş in. Dîsa meriv dikare bibêje ku hînweriya wî ya peymana civakî gelekî balkêş e. Li gor gotinan dibêjin lê hemberî jinan gelekî xirab tevgeriya ye. Bi jinekî ku di otelan de dixebitiya re jiyana xwe berdewam kiriye û bûye bavê 5 zarokan. Hemû zarokên xwe daye mala zarokên sêvî an jî em bibêjin etimxaneyê û li ser terbiyekirina zarokan pirtûkan nivîsandiye. Piştî ku şeht bûye çûye ber heqiya Xwedê.